Balafirên şer yên rejîma Esed û bi piştevaniya balafirên Rûsyê bajar û bajarokên Xûteya Rojhilatê Şama paytexta Sûriyê bombebaran kirin û di encamê de bi dehan ji xelkên sivîl bûne qurbanî û hejmarek birîndar bûn. Çalakvanên xwecehî ragihandin ku doh roja Înê çekdarên rejîma Esed û bi piştevaniya balafirên şer êrîşên berfireh li ser Xûteya Rojhilat û derdora wê encam dan û ziyanek mezin gihişt mal û milkên welatiyan û bi dehan kes bûne qurbanî. Ji ber şer û pevçûnan û berdewamiya êrîşên asmanî li ser Xûta, Desteya Şer'î ya Giştî ya ser bi Opozisyona Sûriyê ve nivêja Înê nekir û desteyê ragihand ku ji ber rewşa ewlekariyê ya xirab û armanckirina êrîşên Esed ji komgehên neştecîbûnê ew nivêj nehat pêkanîn. Û li aliyê din û bi taybet li bajarokê Herestayê gundewarê Şama paytext çalakvanên xwecehî tekez kirin ku bêhtir ji 60 mûşek û 300 top li ser Heresta ketin û di encam de karesetek mirovî dirûst bû û ziyanek madî û canî rû da û derdora sîh ji xelkên sivîl jiyana xwe ji dest dan ku beşek ji wan jin û zarok bûn. Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê li ser malpera xwe ya fermî belav kiriye ku rûdawên ku li Xûteya Rojhilat rû didin, ew ji ber neserkeftina civaka navdewletî ji dîtina çareyekê ji rewşa Xûtayê re ye. Her wiha gilî bo civaka navdewletî kir ku rejîma Esed bi binpêkirinan li wan deveran radibe û bermîlên bombekirî û çekên kîmyawî bi kar tîne. Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê derbarî gûrkirina êrîşan li ser Xûteya Rojhilat got, Bi nêzîkbûna lidarxistina Kongira Diyaloga Niştîmanî li Sûçiyê, hikûmeta Rûsyê dixwaze fişarekê bixe ser opozisyonê da ku beşdariyê di kongirê de bike.